Em dê rewşa Selahedîn Demîrtaş û girtiyên din yên doza Kobanê zêdetir bişopînin ku em bizanibin gotegota di derbarê azadkirina wan de çiqasî rast e yan jî çiqasî pirseke cidî ye. Em dê lêkolerekî werbigirin ku agadarî hindek ji vê rewşê heye. Ev jî birêz Faîk Bulut e ku lêkoler û nivîskar e ji Stenbolê ve bi me re dibe. Birêz Bulut dem baş. Şanda komîsyonê û MHP jî wê biçin bo Îmraliyê ku Abdullah Ocalan bibînin. Û ji aliyê din behsa azadkirina Demîrtaş jî heye, Dewlet Bahçelî jî bes lê kiriye. Çi qasî ew mijare cidî ne her du jî ku şandek wê biçe Îmraliyê û Demîrtaş jî bi azad bibe. Ez yanî bi rastî yanî heqê Demîrtaşê bi azad bibe Ji bo ku yanî Dadgeha Mafên Mirovan li Ewropayê çend caran biryar da kî no pêwîstiye ku Selahattin Demirtaş azad bibe. Yanî heqê wî ye. Ewa yek. Lê belê ez bawer dikim kî yanî taktîka hizba AKP'ê Ne cehiz e. Heya îro ne cehiz e. Ez bawer dikim yanî çend navbera çend heftan û çend rojan yê berdin azad bikin. Tabî ew taktika partiya AKP ye lê belê Devlet Bahçelî yanî serokê MHP'ê Huwa ser riya rast diçe dêje ke ewa yanî heqê wî zilamî ye, mafê wî zilamî ye yanî û girtîgehê de çend salan neh salan disekine mecbûr e derkeve. Ez bawer dikim kî gav bi gav yanî rojên dahatû de di rojê dahatû de yê serbest bibe. Ewa yek. Yê dinê yan tabî hesabê hesabê hizbên dinê jî hene yanî Heger azad bû hesabê CHP'ê heye, hesabê dem Partiya Demê heye, hesabê MHP'ê heye, hesabê AKP'ê heye. Hemû partiyan hesabekî digirin heger Demirtaş azad bû yê çi be, yê çi bike, çito musahemeta wî ser vê bêjin pêvajoya aştî bibe. Rola wî çi ye, yan dora wî çi ye? Evana bawer dikim gotarek yani maqalek nivîsî çend hefta bihurî Demirtaş. Ez bawer dikim yani ew riya dike riyayekî aştiyê veke çima riya aştiyê îro zehmet e. Riya aştiyê veke ser vê maqalê jî yê bifikirin. Tiştê baş derkevin ema hema îro nîne yanî em hêvîdar in rojên dahatû de rojên pêşiya me de nebe jî hefta pêşiya me de yek geleyê hesabê serok serokê komara Tirkî hesab wî tiştekî dinê em wî jî zanin ez xwe wî zanim yanî hesabekî dinê ye gorî wî hesaba xwe yê biryara xwe diyar bike. بەڵێ بەڕێز فایەق ئازادکردنی دەمیرتاش ئەگەر ئازاد بکرێ ئەوە چ کاریگەریی لەسەر پرۆسەی چارەسەری ئەبێت لە تورکیا؟ بەێ لا یعنی بەڕاستی ئەوە پێواژۆیە چارەسەریا vê meselê یعنی zehmet e dîsa ji bêjim یعنی bi gorî Salên bihurî yanî sala di sala bêjin 2013, 2015 de gorî wê pêvajoyê yanî bêhtir e, bêhtir e, wan rojan bêhtir e. Bo ku her alî jî yanî aliyê hizba PKK, hizba PKK niha taben rakirin, hel kirin niha lê hizba PKK jî aliyê Apo jî apê aliyê Eka AKP jî niha giş ku mecbûr in kî ser vê masê û ser vê tavlê derdorê wî ya rûnê bo ekekî hewarekî çêkin. Guftûgokê çêkin, diyalogekî çêkin. Evana mecbûr in. Lê qismê dinê yanî beşa dinê beşek heye eva ye. Yani mecburiyet. Mecbur. Ew dînamîkê xaricî jî hene yanî derekî jî hene dînamîkê derhundur jî hene. Evan dînamîkana nahêlin ewana bira sist bibin yê ser tawlê ek bikin yanî ser masê rê rûnîn û biaxivin. Yê bidome. Lê mesela yanî mesela samîmiyetê de Wira du aqilê dewletê heye, dewleta Baş e. Divê derbarî de ez pirsekê bikim. Erê. Birêz Fek, yanî Erê, du dewlet. Wira, wira, yanî wira samîmiyet zêde tune, yanî dil û canî tune. Baş e. Lê dibêjin qonaxeke din jî dest pê kiriye piştî ku PKK jî pêngaveke cidîtir avêt. Belê, belê. Ewra gava davêjin. Belê. Roja Pêncşemê komîsyonê civîna xwe li dar bixe. Dê biryarê bide kanê biçe serdana Abdullah Ocalan bike ya ne li Îmraliyê. Jixwe Dewlet Bahçelî û MHP dibêje em jî vê biçin serdan bikin eger komîsyon biçe. Bi bawera te vê pêk were komîsyon gehiştiye vê samîmiyetê ku biryarê bide biçe Îmraliyê Ocalan bibîne? Ez bawer dikim kê here. Dê here. Îro me ekê re Eger çi wê çi bibe? Me yani me yani birêz Ahmet Türk re jî axaftina me hebû, sohbeta me hebû. Me wiro jî got, wiya jî min re got. Ez bawer im, bîr û bawer im ki yê herin bibînin. Nebû jî, çûyîn nebe jî yê ser yani tiştekî teknîkî, sekvîs dibêjin, sekvîs yani dûr û dûr de ser teknolojiyê de Yê hev dibivînin hev di yanî bêjin biaxivin û sohbetekê bibînin û guftugo bikin û royê ramanê xwe ji hev re bêjin. Vêca ew guftugo vê bibe qonaxeke din yan jî piştî vê guftugoyê dê xwe pêvajo biçe qonaxekê ku ku êdî yasa bêne guhertin? Mesele nîne girdeka tiştek e lê belê yê vê evana dayînin ça niha niha Ça ez dûr û dûr we we re diaxivim, hûn sûretê min dibînin, em jî sûretê we dibînin. Ça asan e. Ewanê jî yanî tiştekî fen teknîkî fenî daynin we wir re ewanê ji hev dibînin û birêz Ocalan jî eşqekê bike. Yê çi dilê wî de heye, çi daxwaziya wî heye, çi ê bêjin xwestina wî heye, plan û projeya wî çi ye, yê wana ek bike. Veke û wan re biaxife çi bêjim pirsgirêk hene yanî rêya helkirina wana heye rê nîşan çi ye rê nîşana vê paşayê vê çi ye wana wan re gija bêje ewana yê jî car caran yê suala yanî pirsa birpirsin Zor baş e. Pirs hene pirs hene yê pirsa bibin ewana jî bersîva wan bidin yanî Ocalan jî bersîva wan bidin. بەڕێز فایەق، ڕۆڵی باشووری کوردستان بە گشتی و نێچیرڤان بارزانی وەکو سەرۆکی هەرێمی کوردستان بە تایبەتی لە پرۆسەی چارەسەری چۆن ئەبینن؟ وەک ئەزانن پێشتر عەبدوڵا ئۆجەلان نامەیەکی بۆ ناردبوو کە داوای لێ کردبوو، داوای لە نێچیرڤان بارزانی کردبوو کە ڕۆڵی سەرکردایەتی بگێڕێت لە پرۆسەکە، هەروەها وەکو ئەزانن کە نێچیرڤان بارزانی پەیوەندییەکی توندوتۆڵی لەگەڵ سەرۆککۆماری تورکیا هەیە. بە گشتی ڕۆڵی هەرێمی کوردستان و نێچیرڤان بارزانی لەو بابەتەیا چۆنە؟ وەڵڵای جارێکیش من جارەکە دنیش من گۆتبوو یعنی ڕۆڵا برێز بارزانی یعنی نێچیروان بارزانی ڕزگارکەک بارزانی یعنی ئەونا ڕۆڵا وەنە هەری گرنگە هەری مهمە ئەز باوارم دیر و باوارم ئەو یعنی زیارەتە سەرودانەکە ئەنقەرێ پاشین da ew çû vê meselê jî yanî gengeşiya vê meselê jî kirin heta tiştekî dinê bêjim yê Rojavayê yanî tevgera Rojavayê jî hinek rica kir tiştmişt rica kir dîsa Nêçîrvan Barzanî kek Nêçîrvan Barzanî jî ewana birçûn hat. Ez bawer dikim kî pêvajoyê qonaxa dinê qonaxa sisiya da Nêçîrvan Barzanî yê roleke herî giring û wekî kilîdekî ye di wextî wekî miftahekî ye ku ke bigire û ew derî girtiye derî jî yê veke. Ew jî tiştekî baş e. Yanî ev pêwistiyekî guh hemû kurd mîna kek Barzanî, Mesûd Barzanî, kek Neçîrvan yanî xîretekî bikin kî bo mesela kurda çimkî bo ku mesela kurda Tenî mesela kurdî bakur nîne, mesela başûr e, mesela rojava ye, meseleyê din nîne. Em çiqa pêş de herin, em cih herî diçin nêzîkî hev dibin. Yanî biradariya me, dostaniya me, hevkariya me, cînartiya me jî her diçe zêde dibe. Tekiliya me jî her diçe kûr dibe. Belê. Gelek spas birêz Faîk Bulut, lêkoler û nivîskar ji Stenbolê ve. Tu bi me re bûyî.